Bakur û Rojhilatê Sûriyê derketî me dest bi terxîsan kir. Midê xwe ji panzdehî mehê nehan 2022 heta 31 mehê danzdan 2022. Teb'en piştî ku muzare terxîs dike em xeta ziraiyê li terxîsê wî tabiq dikin. Xeta ziraiyê hîsal dibê çi? 70% ji erd dibe genimê avî, 10% dibine bequliyat, 2% dibe xudar şetwiyê, 15% dibe pemî û 3% dibe xudar seyfiyê. Genimî hatî gujêra bêlikirin hîsal bi taybet ji bo erdê avî em vê re dibêjin genimî tarî û genimî qasî. Genimî tarî em serî donimê 3 kîloyî didin û genimî qasî em serî donimê 32 kîlon didin. Kimawê guhatî bêlikirin jê re em dibê semad bî newehî, kimawê har, superfosfat û yê qeribî em vê re dibêjin semad yoriya. Taban serî şimbilê em semad yoriya 300 kîlogram didin û serî şimbilê em semad superfosfat 200 kîlogram didin. Ema bînisbê ji mazotê re wê pêşerojê wexteke pir re nêzik wê mazot jî diyar bibe wê bi çi rengî were belavkirine. Em ji bo erdê bejî em vê re dibêjin ez-zîraa el-be'liyê. Em ji bo erdê bejî bi taybet tedî li cem me menatiq hene. Menatiq îstîqrarê yekê, ê didiyan, ê sisiyan, ê çaran heta pêncan dirêj dike. Menatiq çi mane xwe ne? Yani cîne hene ku baran pir lê dikeve em dibê menatiq îstîqrarê yekê. Cîne he ku baranê xwe çikî kêm e em dibê didi. Cî hanî ku tew baran lê nabarê meselen salê heta 100 mîlîmî jî lê dibarê em dibê menatiqê îstîqrarê pêncan. Teb'en xetê ku jê re hatî danîn menatiqê îstîqrarê yekê û didiyan bi taybet jê re genim hate xesiskirin genimî tarî serî şimbilê em 150 kîlogram didin. Serî şimbilê 150 kîlogram em didine genim didine ji bo erdî bejî. Em el menatiqê îstîqrarê sisiyan û çaran vay bi taybet ce jê re hate xesiskirin. Wê li van menatiqana ce were belavkirin. Piştî muzare rixsetê xwe distînê darê qismî şûn ziraiyê ji bo mewadê xwe teb'en rojana tikê bibêjê rojana bi şekil teqrîbî em bibêjin dorê 100 heta 110 ton genim tê belavkirin, dorê 80 ton kîmawî tê belavkirin, kîmawî yoriya û dorê 70 ton kîmawî superfosfat tê belavkirin. Tikê va bibêjê meedel rojana wanê yanî 110 ton tof 80 ton. Tedî gorey ruxsayê Heyetê Zîraa û Rey ruxsa dibin erdî milet û ewna li wir ruxsayê ji me re dişînin. Kemî ji wana re tehdîd dibe. Teqrîben me ji bejî re heya 200 kîlo ji bo wî bejî û avî 350 teqrîben werga tehdîd dibe. Gorey ruxsayê ruxsê zîraetê ji me re tê dikeve dorê ji şirketê re dişîne û em jî va ewana dikine dorê, va ruxsana dikine dorê û her kes hesebê nehiyê xwe tê distîne. Kemî ke ji herêmê Furatê re were 5000 ton e heya 7000 ton. Me li Avdaliyê daye ê Merwîye. Me teqrîben 1500 ton haliyen ji bejî re xesis kiriye. Heya ve kemiyet qedê ku ku me dî zêde bû em ê dîsa li bejî vegerine. Loma me berçav kir, me heliyên 1500 ton ji bejî re xesis kir. Em zanin bû du sal tedî cefafe û baran nabare kesî toxim ranekirî. Me ser vê esasê 1500 ji wana re xesis kir heliyen. Heya kemî me kamil ku gihîşte 7000 ton zaten wê textiye bibe bejî û avî. Tedî dorê heyetê zîra û rey ewna qut dikin dorê tenzîm dikin yanî pir be 10 roja. 10 roja dikeve dorê reqemek jî re datîne meselen.